Berê xwe bidime cem mamoste Rustum Îsa, serokê xweciheng û endamê xwecihiye, biburin serokê xwecihiye Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li hewalan de ew jî bi awayekî rasterast min re em bizanin helmeta komkirina alîkariyan ji bo ziyanpêgihiştiyên Efrînê çawa birêveçû ku dih bû helmeta xwe ragihandibûn dih dest pê kiribûn. Mamoste Rustum dem baş beriya hemû tiştekî. Eger tu destpêkê de behsa Helmeta komkirina alîkariyan bike we çawa dest pê kir, cihên ku we lê kom bûbûn we çawa li wê dirê alîkarî kom dikirin? Kerem ka. Destpêkê gelek spas ji bo vê derfetê ku we da projeya me li Holanda. Belê. Û berî berî her tiştî em sersaxiyê ji malbatê şehîdê vê erdhejandinê Beriya were dibêjin û em sersaxiyê ji miletê Kurd gişî dixwazin û înşallah wek bêjî yanî ev kesê birîndar jî bûne zû rehet bibin û ev kul û derdê ku yanî giş pê êşiyane zû yanî xilas bin. Belê. Belê kerem ka mamoste belê kerem ka. Berdewam ba. Tamam. Eger tu behsa helbeta komkirina alîkariya bike we çi kir? Çêbû sebeba erdhejandina şeşê meha didwa tiştekî yanî hay kesî jê tune bû gelekî mezin bû dilê dilê me heta ana jî rastî dêşû em xemgîn in di ber tiştê got çêbû. Yanî li ku çêbûba yani çi Mamoste Mamoste Rustum Mamoste Rustum em yanî pêşiyan. Mamoste Rustum eger tu behsa helmeta komkirina alîkariyan bikê ji ber mêvan gelek mane ez dixwazim îro tevaya bajarên Ewropa wa bikime mêvan eger tu behsa helmetê bikê we çawa dest pê kir corên alîkariyê we çi bûn we bi çi rengî kom kirin hûn ê çawa bişênin eger tu behsa hûrgulîya bikê kerem ka. Belê walla li min negirin ji ber yanî derfeteke diriya werim kul û derdê xwe yanî bêjin. Spas kerem kir. Rastî têm kir piştî ku gê biryariya biryara encumena me a Kurdî yanî derket û diriya mumesiliya me yê a Ewropa re ew biryar yanî ji me re şandin ku gê zûtirîn gerek yanî hûn xwe komîta çêbikin û li alîkariyê bigerin. Û tiştekî bilez bigihê yanî ev kesê got tadel wan hatiye. Ji ber wilo jî me dîrekt yanî me civîn çêkirin ji bo xocehiya Holanda online me çêkir û me heşt komîte amadar kirin ji bo her komîtayê jî sê kes û berpirsyarê wan me amade kirin li pirê bajarê ê li Holanda. Û ew komîtana dest bi karê xwe kirin û têkiliyê bi milet re hatin kirin û me cîk jî wek bêjî yanî ê got pir yanî cêk ez lê bûm xelkê me wek bêjî yanî hebûn do ji saet 12 heta 5 em li wê dekê rûniştî bûn xelkê me hatin ê got yanî alîkarî dan û rastî jî alîkarî yanî ji bo ez vê jî bêjim Miletê me yanî gelekî dilsoz e, got hemû riya re alîkarî şandin, riya malbatê xwe şandin, çi kesê got ji wan xwest şandin. Fe ne tenê wek bêjî yanî di riya me re şandin ew di riya partiya re şandin, wilo yanî tiştkî ji ber mezin bû û alem bi gelekî pê êşiyan, ji ber wilo ji kê ji wan dixwest û ew alîkarî şandin. Li ser komîtê me hayê me wek bêjî yani heta îro jî em em digerin û û em digihên xelkê û xelk baş didin yani li gor imkaniyatê xwe baş didin û kesekî bêj wala em nadin meşandî jî tune yani wilo dilsoz in. Û em tiştnekî baş wek bêjin me giyandiye hevdû û em wan perana ji ber tenê mesele pere bûn. Em tiştê ku her meblexek bi mer çêdibe em ê em ê bişînin mumesiliya xwe yê Ewropa û wek serokê mumesiliya me mumesiliya me Ewropa jî got ew destgeh hene têkilî hene Di bin kontrola yanî encûmenê de ne. û digihên cihê xwe bi bi Baş e vîdeo û bi mamoste dokument. mamoste Rustum li vê dirê ez dixwazim bizanibim yanî helmeta bo rojekê bû deh bû bi dawî hat yanî helmeta bi dawî hatiye komkirina alîkariyan? Na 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 ji ber karîsetek wilo fêm kir ji bo rojekê yanî ebeden tişkî wilo tune ye. Ev alîkarî wexta wê vekiriye û ez wek wek nimûne ji ber gelek karîsatê wilo wek bêje hatin serê miletê me û miletê me pê rabû em pê rabûn yanî ji 2004 bigir ji Kobanê bigir Baş ji e Ana mamoste bigir mamoste Rustum komîte çê dibin helmeta li ser we mistewa wek mamoste bêjî yanî Rustum welat gişî û û dikevin bin xidmeta tiştê ku çê Mamoste bûyî. Rustum bes dixwazim derfet vê de çendê bi derfet bizanim eger kesek niha li welatê Holanda bixwazibe alîkariyê bike wê çawa xwe bigihêne we bi çi rengî wê alîkariyê pêşkêşî we bike ew cihê ku we destnîşan kiriye dûr e jî yanî rengê peywendiyê rengê ku alîkariya pêşkêş kiriye bi çi rengî ye wê çi bike? Wellahî li welat ez ez nizanim. Ew li welat wek bêji bi bi komîtê me û bi xwecehiyê me yê welat bi girêdayî ne. Holanda Bes li mamoste vê ez de behsa Holanda dikim li mamoste ez behsa Holanda welatê Holanda dikim. Meselen hinekî dûr hene ê go min nas dikin ê ê di nas dikin ê hevalê me nas dikin dibêji wil qeys pere ji dêvla me bidin û heta em hevdû bibînin. Yanî ev jî ji bo zûbûna vî karî gelekî çêdibe. Ev ev yanî kesî gog in wela nedi ez bawer nakim hebe giş jî didin û hîn jî em ê bigihên wek bêjî yanî ji ber li vê de tu zani zirûfê xelkê gelekî cuda ne û hinekî zehmet in û û girêdanê wan hene fe yanî ew zûbûna têkiliya piçkîwlo tune ema ji ber lo jî vekiriyê wext vekiriyê hetanî gog em karibin fêm kir em ê Yanî xelkê xwe bibînin û berdewamî alîkariyê bişînin ji xelkê xwe yî gogê tadel wan hatiye. Spas ji bo mamosta Rustum Îsa, Serokê Xwecehiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li welatê Holanda ku tu mire bûyî.